تماشوانên hêja îro em li gundê Mişêrfa Helîmone. Do ro li nîro derdora saet sisiyê êvarî. Nêzî 25 serîpez yê bavê Nazim got pezê xwe derxistibû çêrê. Ro li nîro pezê wî hatine dizîn. Çîroka te çi bû? Çawa dizîn? Çawa dizîn ez saet sisê û nîv li qesrîkê bûm, li Pirêzê bûm. Midî seyarek ji riya Heremşidad hat. Min got rêwî her ser riya Diwelî. Berê xwe damê min got belkî bê sualekê tişkî me bike. Wala midî hat şolê pêş-şeş gava dûrî min peya bû. Got Elî Xennamî ma şiftû? اليوم نزل هنا مو ما شفت كل شيء ايوه دستي وجهه مو ما شفت كل شيء طياره سكني ولما يجيك جيب ابو هاد ما هي نقي جنب الدنيا ادني مدي دودش داويا سياري رابو خوتشان كرين الروسيل من لاقم عندن قونا حركه لا تحرك بختك ما ورديت انه مرسلنا عسكر هات الجمي بسم الله هواكر بسم الله ارجعهم قرين هذا بيم قلت مرسلنا عسكر دزن غاز بحر بري تشيبوي ناف جارا عول جا سيحه بوج هنداوان خانيا بس اني الفيدري سيحه باي جا بس اجوتن اني ودا مدي بو خوش خوشا بس بار كرين؟ بار كرين 100 بران وكافر ومشيان او مشيان شغلي اما دقائق نه دقائق يجي از متعافي خو فكر وسياره وكنداوان خانيا شغلي دسيز قاعد دوري مجي سياره ورا شرقي تشو نافليزار تشو سر ونيفيه بزيتا افيه كومايا بزيم اف ماي بله تماشوانên hêja ev çîroka apê Nazim e dibeko çîroka herî dawî be lê li sêrkoşeya dirbêsiyê Zirgan û Tiltemir gelek bûyerên diziyê bi vî rengî çêbûne. Diyardeyeke pir xeternak li herêmê ye ku him pez nav de him jî tarans kebloyên karebê û gelek tişt hatine dizîn. Ev jî di demên dawî de piştî peymana 29 çelê ew bendên kontrolê ku nava bajaran de hin hatine rakirin êdî diza jî ji vê gavê pir sûj girtiye. Binerin îro ji pezê wî nêzî 23 heta 24 serî hatine dizîn. Ew jî bang li hêzên ewlekariyên dike. Got zûtirîn dem de van dizan bigirin. Çingî ku mala xelkê xera kirine.